Derketina malbatên Sûrî ji kampa Holê berdewam dike û li gorî rêveberiya kampê got ev 12 nifş derketine heya roja yekşemê got nifşê dawî got ji malbatên Daişê yê Sûrî got ji bajarê Minbic û gundewarê wê pêk dihatin ber bi deverê xwe ve derketin. Li gorî rêveberiya kampê nifşê dawî ji 104 malbatan pêk dihat got hejmara wan 342 kes bûn û piraniya wan jin û zarok bûn. Berpirsê ofîsa derketina malbatan di kampa Holê de Munîr Mihemed ji dengê Amerîka re ragihand got li gorî biryara Encûmena Cîbicîkariya Rêveberiya Xweser koma duyem ji malbatên bajarê Minbicê ji kampê hatin derxistin. Her du komên pêşî yên ji kampê hatin derxistin ji dê re Zûrê bûn. Piştî wê du komên ji bajarê Reqayê bûn û du komên din jî ji Hesekê bûn û koma duwem a Minbicê ye. Li gorî rêveberiya kampê hemû malbatên ji kampê derdikevin divê beriya wê belgeyên xwe yên kesayetê pêşkêşkin û piştî lêkolîn ewlekarî rêdana derketinê tê dayîn. Diya Mihemed yek ji malbatên gundewarê Minbicê ye got di nifşa dawî de derket ji me re diyar kir got berî du mehan belgeyên xwe pêşkêş kirine û paşê erê kirin li ser derketina wan. Malbata min a masine em heft malbatîn. Tu kesê me tune ye. Yên jiyana xwe ji destan û yên dî jî di girtîgehê dane. Laliyekî din hin malbat kêfxweşin bi vê derketinê. Hêvî dikin got jiyaneke nû bi dest bikin. Bavê Emmar yek ji wan kesan e diyar kir got 2 sal û 3 mehên wî qediyan e di kampê de û ew ên derkevin bi bibesta got jiyaneke nû dest pê bikin. Em ji bejahiya dêre Zûrê hatine vê derê. Em bihêvînek û em derkevin. Malbata min bi temamîl vê derê ye. Em derdikevin Minbicê, nasnameya me ser bi Minbicê ve ye. Li gorî serjmarên dawî got di kampa Holê de 610,287 Sûrî, Iraqî û malbatê Daişê tê de dijîn. Ji vê hejmarê 22,616 kes Sûrî ne. Her wisa 8,965 jin û zarokên biyanî yên Daişê ne. Heya niha nêzî 1500 malbatên Sûrî ji kampê hatine derxistin. Li gorî agahiyan got hikûmeta Iraqê rê nade malbatên Iraqîyan got vegerin Iraqê. Biryara rêveberiya Xweser got niha tê bicîbicîkirin ya derketina malbatên Sûrî ji kampa Holê li rastî nerazîbûna beşeke mezin ji niştecihên Bakurê Sûriyê tê û derketina malbatên Daişiyan dibe got hêzê bide şaneyên Daişê li tevahî Sûriye û Iraqê. Zana Umer, dengê Amerîka, kampa Holê.